Desteya Çandinî û Avdanê ya Dêrazorê bi hevrêziya li gel Rêveberiya Sotemeniyê dest bi belavkirina mazotê li ser cotkaran kiriye. Her wiha xetên ava Xabûr jî çeksaz dikin da ku avê bigihîne bajarê Hesekê. Ji bo gihandina avê ber bi bajarê Hesekê ve Desteya Çandinî û Avdanê ya Dêrazorê xetên ava Xabûrê çeksaz dike û li gel Rêveberiya Sotemeniyê jî mazota çandiniyê bi nirxê 10 sentên Emêrkî li cotkaran belav dike. Hevseroka Desteya Çandinî û Avdanê ya Dêra Zorê Feyhe El Mustafa behsa kar û xebatên xwe yên meha Hezîranê dike û dibêje, heta niha ew kar li ser çaksazkirina xetên ava Xabûr ji bo gihandina avê dikin. من أهم الأعمال اللي قمنا بها خلال الشهر. Ji giringtirîn karê ku me di meha şeşan de pêk aniye derbarê mazotê de me bi hevkarî û hevrêziya Rêveberiya Sotemeniyê dest bi belavkirina mazotê li ser cotkarên bi ruxset bi nirxê 10 sintên Emerîkî kiriye, wate derdora 570 leyreyên Sûrî. Me mazot li tevahî herêmên girêdayî Desteya Çandinî û Avdanê, Şerqî, Xerbî, Weset û Şemalî belav kir. Hejmara sahrîcan gihişt çar heta pênc sahrîcan li her herêmekê. Belavkirin jî bi riya kartên ku Rêveberiya Sotemeniyê daye. Derbarê karûbarên çandiniyê de me serpereştiya wergirtina genim jî kir. Heta niha me 34,389 ton genim wergirtiye. Em ê behsa sektora avdanê ya girêdayî desteyê bikin. Sektora Xabûr û ya Şeşan heye. Hîn kar û xebatên çeksazkirinê ji destpêka meha pêncan ve dewam dikin. Ew jî ji bo çeksazkirin ketina di xetên avê de û ji bo çeksazkirina bilatên ku hejmara wan gihiştiye 264 bilatin. إصلاح هذه البلاطات اللي بلغ عددها 264 بلاطة.